ده هولا قورتالکردن و خلاصبوون ji rewşa bajarê Efrînê û gundawarên wê ya xirab û ji ber nebûna ewlehiyê du welatiyên bajarê Efrînê dema ku dixwestin beref bajarê Nobel û Zehrayê veherin bi mebesta gihiştin bi bajarê Helebê rastî qaçaxçiyekî hatibûn û beramber 500,000 leyreyên Sûrî biryar bû ew qaçaxçî wan her du welatiyên bajarê Efrînê bigihîne bajarê Helebê. Lêbelê otomobîla qaçaxçî rastî rêgira başgûy ya bi ser rejêma Esed vetê û dema ku hewl dide bireve çekdarên rejêma Esed wan bi guleyan armanc dike û di encam de du welatiyên Kurdê bajarê Efrînê jiyana xwe ji dest didin. Ew otomobîl li gorî jêderên taybet ji arkêrê eşkere kirîn 20 welatiyên sivîl têde hebûn û merema wa ew bû ku xwe bigihînin bajarê Helebê. Lêbelê ji aliyê çekdarên bi ser rejêma Esed ve hatibûn girtin. Li gorî jêderê taybet ji arkêrê eşkere kirî ku rêgira çaran ya bi ser Mahril Esed ve karên qaçaxçiyê dike bi mebesta istiqlala welatiyên sivîliyên ku dixwazin bigihên bajarê Helebê û dema ku sivîlan werdigire welatiyên Kurd ji nava wan dertînin û bi bihaneya ku ew terorîstin careke din wan neçar dikin ku bi qaçaxî ji Nobel û Zehrayê beref Helebê veherin. Di wî demî de çekdarên bi ser Mahril Esed ve careke din wan digire û pereyan careke din ji wan werdigire û gelek caran welatiyên Kurd têne kuştin bi bihaneya ku çekdarên bi ser Mahril Esed ve parastina ewlehiya Helebê dike. Her li ser rewşa istiqlala welatiyên bajarê Efrînê û gundawarên wê li gorî jêderê taybet bi arkê rewşên wergirtina pereyan ji sivîlan û derbazkirina wan ji bo bajarê Helebê bi derbasbûn bi Nobel û Zehrayê re ji destpêka destpêkirina operasyona Şaxê Zeytûnê dest pê kiriye. Ku di destpêkê de milyonek leyreyên Sûrî ji sivîlan dihat wergirtin ku niha bûye 500,000 ango nîv milyona Sûrî. Ku di encama wan rewşên qaçaxçiyê û hewla derbasbûna beref bajarê Helebê tanha bi dihan welatiyên sivîl bûna qurbaniya qaçaxçiyan û pîlanên ku çekdarên bi ser rejîma Esed ve ji welatiyan re datînin.